آزاد و وکب جبو پاشروژ که برومد جه او جلان را آزادی آرمان جامعه لولاتی آزاد بیازی کرنا او جلانه Evo Türkisi Radyo Dengi Gelteben. Cenab-ı Brüksel saat 8 لامده دو درن شبن و چند سرسی به پیشکش بکن در دم آزادی ربرافیه. گرتیان آزادی جبو آزادی ربرافو 86 روزن گریه برچبونه داره. گرتیان سیاسی نگرتیگه هم باکر کردستان و ترکیه جبو آزادی فیزیکی ربرافو چهار سرکنا پرسکری کارکرد برای دموکراتیک و راکنا تجدید دست بگیره و بچونه یا دمکی و دور بگر کربون. چالاکی دروژه 86 آنده بردوام دیگه چالاکی گریه و برچبونه 27 مجداره ده چارچوی کامپانی جاپلو چالان را آزادی جبو پرسکری کارکرد چهار سری دموکراتیک دست بگیرن. گرتیان سیاسی دست شاکر بونکو هد که حتی پازده استفاده تجدید نه راکرن ده چالاکی خود در باز خوناقی که نو بکن. گرتیان سیاسی بناوی دنس کایا دوازده استفاده داخلیانی کردن داو و ها بود. شبورا کنار تجدید سر ریبرتیا محمد 27 مجدار 2023 آنده دست بکره و برچی بوره کرد بو مراجع آنده بکو ده بازده استفاده ده در باز خوناقی کردن بکن لبله جبو باندور لبنگا و لدر و هاتی دست بکرن و خباتن بجاتین نکه مبریاردا کو پشت بجارتی در باز خوناقی کردن بکن هم چالاکی خویا گری و برچی بونه یا دور بگر هاتی حتی پشت بجارتی ندرش دیگر. بالافرین شهرین دولت آتکادا گرکر گنده آمدی گرده بمب باران کر چاپکارین لهرم راگهاندن دو دانه ایواری بالافرین شهرین دولت آتکادا گرکر گنده گرده بمب گریه لگور آگایانجی هکوهاتی بمب باران کرن تن کیلومتری که جنابین دا گند دوره لگور همان چاپکارین زرار و زیان جانی و مادی ایریش نهاتی زانین لگور تفگره بالافرین شهرین لسر دوره دولمه هیتا هشتر شابیل آنقره و وزیر کار در و ترک حاکم فیدان ره دیتی پیکانی وزارت کار در و ترک بداخویانه که کرد هفدیت راگهاند لهورگولی ندان لعب هفدیتن پشت ترافیک دیپلوماسی یا که دولت ترکادا کرد بکات که evdemeke lehere mezede kiriye. Vezir Karın Derbeyen Türk Hakan Fidan Seruke Miti İbrahim Kalın u Vezir Şehir Yaşar Güler Beri demeke kurs Serdara Bağda u hevleri keribun u Braydara rehevditin pekanibun. لگرتگاه اجرارا شاکرانه به دهان گاردیانان گرتین سرقاوشان جنان لگوری آگاهی که خزمن گرتین لگرتگاه اجرارا شاکرانه تین گرتین شف ساعت در دورا 15 و نیوانده گاردیانان گرتین سرقاوش آسیسه گاردیانان حقارت سرگردیان کرنه هلکشیان سرماسیان و اوشکاندنه خزمن گرتیان دیار کرن که پارنا گرتیان جعالی گاردیانان و نه هاتیه تغلیب کرن و پرانی آمور نقاوش ایدینای مکرانین هر و دستان نسر درمانین گرتیانجی خزمن گرتیان دانزانن که لگرین که تگرین ده هفته که دبونه دوجارا Soydan Akkaya Nayberdan girdiği siyasi Soydan Akkay ile gel bu 6 salın digirtike hadde digirtir u cezevi qadiyaye deviya bu diyasi tabağa dözer büstüsyan de vere berdan leyl de ser rapora deste idare uçavderi şeş mehen Nayberdan jisala dözer hecdan u verver de hücre yek keste digirtin un nexweşi penci şeriye deste çavderi u idare bu Soydan Akkay rapora gamade kere gut ve mahkumen ko jiber endamtiya
xistirê têr mahkumkirin re di nava danûstandinan de ye derbarê wî de ji ber endam têrê xistirê dosyayê. Bi vî rengî berdana Aksoy 6 mehen tê tavukkirin. Parêzêra Soydan Akay hevserokê ÖHD İstanbulê Esra Bilen aynı zaman vekili ve 6 salın hücreye yek kez de têgirtin û bu awayeke sistematik rastî bin pêkiran mafante. Biryarên lêjneya çavdêrî û îdareyê bêyî werin lêkolîkirin têne pejirandin. Ketina girtîgehê bi biryara dadger pêkane lê derketina ji girtîgehê bi biryara desteya ku nexwediyê pisporiyê hukûkê tê astengkirin. Ev ji maf û azadiyên bingehên asteng dike. Müvekkila min bi awayekî keyfî nayê berdan. Raziye Soydan Akay Kıvılcım Akay ji got lêjneya çavdêriya malbata me jî ceza dike piştî 30 salî digirtîgehê de Soydan Akay nayê berdan. Ev biryar ne teneme bandorê li tevaya civakê jî dike. Lêjne di ser qanûnên re nîne divê ew bê adaletî ji holê bêrakirin. Endamın Meclisa Civanana Dem Partiye Sönmez Hatebin Çavkirin Endamın Meclisa Civanana Partiya Weke û Demokrasiya Gelan Dem Parti Murat Sönmez li taxa ofîsê ya navçeya bajara nû ya Amedê Hatebin Çavkirin. Sönmez bi hinceta derbarê wî de biryara lêgirine heye Hatebin Çavkirin û birim Müdîriyeta Polîsan a Balarê. Ligeverên malbatên wendakiriyan piştî 8 salan di çalakiyê de re çalakiya ku malbatên girtiyan Ligeverê ji ber qedexeyan neçarman navberê bidin piştî 8 salan ji nû vê dest pêkirin. Endama şaxê îhadê Colemetiye Pınar Zengin Şen dest şankir ku heta wendakirî bên dîtin û faîlwerên darizandin lê têkoşîna wan bidome. Em kesên ku ji bo hêza xwe ya şexsî êrişê xeta jinê dikin hişyarî dikin. İnisiyatîfa Gela Kurdistanê têkildarî polîtikayên şerê taybetiyên beriya hilbijartinên herêmî di Sîwiyeke adarê de li Bakurê Kurdistan û Tirkiye daxuyanek û kesên êrişî xeta jinê dikin hişyarî kir. İnisiyatîfê got em wek gel û tevger di qonaxeke pir krîtîk re derbas dibin berxwedan û têkoşîna gelê me li çar parçeyên Kurdistanê bi duruşmeya bê serokjiya nabe li pêvajiyeke dîrokî re derbas dibe. Faşîzma ku li hemberî berxwedana me şikest li dijî gelê me şereke psikolojik û teybet dimeşîne. Di çarçove hilbijartinên herêmiyê Sîwiyeke adarê de jî giranî dane ser şerê teybet û psikolojik û dixwaze encamê bigire. İnisiyatîfê got di pêvajoya hilbijartinên herêmî de bi awayeke eşkere êrişî xeta azadiya jinê dike. Navên devan êrîşan elihe û li dijî paradigmaya me û têkoşîna me êrişên bi ahlaqî dikin. Hilbijartin rêbazeke girîk ya têkoşînê li hişmendiya serdest ya me ji bo kursiyê xwe her cûre provokasyon û manipülasyonê dike. Ev kesiyetê ku ji hişmendiya azadiyê bêparin dixwazin xwe bikin pêşiya gelê Kurd û têkoşîna azadiya jinê tune bikin. Têkoşîna me bi bedelên mezin dihaye vê qonaqê. Tu kes nikare xeta jina azad û nirxên têkoşîna jinê ji bo hilbijartineke ya ji bo kursiyeke qirêj bike. Em bak li herkesî ku bi zanabûn û nezanin piştgiriyê şerê teybet dikin ku demil destawî li vê helwesta xwe bînin. Em hemanên qirêj yê şerê teybet û psikolojik yê faşîzmê jî hişyar dikin. Zûyan ji dereng wê gelê me teqes hesab ji we bipirse. Li Wanê bi beşdariya 24 saziyan bi boniya 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê me şekatdar xistin di meşê de wiha hat gotin zimanê me rûmeta me ye. Yek ji va zimanên ku di xeterê de jî zimanê Kurdî yê bi dehan milyon Kurdan e. Zimanê Kurdî hebû xwe nasname û nîrxê serekeyê neteweya Kurd e. Zimanê Kurdî dil, giyan, hiş û laşê Kurdan e. Zimanê Kurdî xîm û sîwana yekîtiya neteweya Kurd e. Zimanê Kurdî Kurd û Kurdistan jî nabin. Azadiya zimanê Kurdî azadiya Kurd û Kurdistanê ye. Bi awayekî fermî saziya zimanê Kurdî bê avakirin ji aliyê nûnerên gelê Kurd ve bê birêve birin. Gund, Tah, Golan, Qart,
bajarok, navçe, bajar, varge u jingeyên Kurdan bi Kurdî bi awayekî fermî bên qebûl kirin. Perwerdehî, serbestî û azadiya Kurdî her dem û li her derê tê bikoşin. Her bijî zimanê Kurdî, her dem Kurdî, her der Kurdî. Dema zimanê Kurdî ye. Ji bo serbestî û azadiya zimanê Kurdî her dem û li her derê têkoşîn, dîsa têkoşîn. Girtiye Suudu Salan Yaşar Kırmızı ji hepsi derket Yaşar Kırmızı 28 Cotma 1909 tutan Rihayê hatibûn çapkirin. Dadiye Ewlekariya Devletê Amedê cezayê müebbet elebirî bû. Yaşar Kırmızı piştî Suudu Salan ji girtgeha tîpakê hejmariyek ADP hate berdan. Hevalên wî û malbatên wî li devê girtîgehê bi teliyan ew pêşwazî kirin. Yaşar Kırmızı piştre ber bi bajarê xwe navçeya Serêkaniyê ya Rihayê ve birî ket. Sedunozde rojun agayî Rojnamavan Süleyman Ahmed nayê girtin. Rojnamavan Süleyman Ahmed 25 Cotmeyê de ji hêla asayişa pêdekê ve li deriya pêş xabûr sê malka hate revandin û 119 rojên tu agayî jê nayê girtin. Ajansa Rojnîvsê ragihan ku piştî dijberî û reaksiyonên mezin çêbûn asayişa pêdekê ya Duhokê daxuyaniyek de wî takir ku Süleyman Ahmed ne rojnamavan e. Rojnîvsê got Süleyman Ahmed nêzî 5 salan e di beşa Erebiya Ajansê wan de edîtoriyê dike asayişa pêdeke nikare bi berdewam hempîşeyên me dibin tohmetan de bigire. Dibe hempîşeyê me demil dest were berdan. Koma parastina Süleyman Ahmed ku ji hêla parêzeran me hatiye vakirin ji dan zanî ku heta niha zêdetirî deh serlêdan kirine û xwestin ku Süleyman Ahmed bibînin û dosya wî lêkolîn bikin. Lê destûr nehatiye dayîn. Rojnîvsê got Rojnîvsê got rayderên pêdekê jî têkildarê Rojnamavan Süleyman Ahmed tu agayî parve nekirine pêdekê ji ewlehû jiyana edîtorê ajansê me Süleyman Ahmed berpirs e. Me çendek berê sêl li neteweyî nêkbûyî jî da divê demil de ji bo Süleyman Ahmed agahî biraya giştîre werê parve kirin. Wenesazî rastiya jiyanê derdixewelê. Şifa Yusuf yek jî wenesazên jin û ciwan e û ji 11 saliya xwe ve dest bi hunera xwe kiriye û dibêje di destpêkê de min wêneyên xwe bi pênûsa risasî xêz dikirin û tenê rûyê mirovan û wêneyên xwe zayê çê dikirin. Bi demêrê pêşketinên mezin bi min re çêbûn û min di wêneyên xwe de dest bi rengên avî û rengên zeytê kiriye. Dema ku mirov mezin dibe erkên sermilên mirov jî mezin dibe. Ez xwendekara pola 12 û di dema vala de ez wêneyan çê dikim. Niha jî ez amadekariyê ji bo pêşengeha jinan dikim. Armanca min ev e ku di destpêka meha adarê de pêşengehê vekim. Şifa Yusuf herî dayî ku ji roja destpêkê û heta îro dayîk û bavê min tişkîlek mezindane min. Ev jî ji bo min bû moraleke mezin. Divê ciwan bi taybetî jinên ciwan divê rastiya civaka xwe biriya huner û vebêjin huner zimanê gerdûniye. Berê godanên me nûçeyên serî pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.